Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala eşrafil enbiyai vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin ve sahabetihil gurril meyamin. Emma ba'du. Xuşk û birat rêzdar, ji Xwedê dixwazin Rabbil alemin axiftinê me û peyvê me û kiryarê me hemî bû me bi xêr bibîstin û ew ew pêrazî berê me bidite wê rêkê. Amîn. Musulmanê ezîz gelek cara û gelek dîwana û em siyaret kîn boçî wel me ke Musulmana hatiye boçî di wextî de halê Musulmana Musulman şêr û egîd û pehlewan bîn serkêşê di xelkî bîn meztirîn împaratora Farisa tu wextî de û ya Romiya nalebar bîn û û nexweşî û tirs û sehem ket bi dilê wan de beramber Musulmana. Ev rike Musulman dumahîka hemî ummetan e bi gelek nahiya ve. Boçî çav lê kirine û teqlîd û wekî dibêjin berê xwe dana Musulmana gelek cara bo van miletê ti xeyrî Musulmana çûyne. Ev nexweşî û kerbûkîn û ev kuştine û ev derbederî û ev hîcreta henê ti nav Musulmana de heye. Yani ev çi esbab hene. Ekem sekînê pêxemberê me Muhammedê sallallahu aleyhi ve sellem çi tişt bû me nehêle île yê diyar kirî. Ka bo çî wî wextî em dixwisa bîn û vî wextî halê Musulmana gihişte vî heddî. Dermanekî bû me diyar kirî yani dercik yê destnîşan kirî ku êş û elem û dermancik yê diyar kirî kanê çawa ne dî çawa em xwe ji vê pêngava vê mustenqe'ê henê vê çala henê xwe rizgar kîn beref hindeke narêt êmnahiyê û tenahiyê rêkevîn. Hedîs Îmamê Ehmed di Musneda xwe de rehmeta Xwedê lê bitin ji Thewbanî Thewban bêjnê Mewla Resûlillah sallallahu aleyhi ve sellem e Thewban ku êkiş ebda bî pêxemberê Xwedê piştî bûye pêxember ev Thewbanê henê yê aza kirî û efî kirî dibite mewlayê pêxemberî. Yani pêxember bi îtîbar seyîdê wî ye ew mewlayê pêxemberî ye. Dibêjin qale qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem yani ke Resulê Xwedê gotî yuşiku en tedaa aleykumul umemu nêzîke wextek dihêtin ummet millet alem dê ser serê we gelî Musulmana qirijin dê kom bin a dê tecemmeyê kin gotî yuşiku en tedaa aleykumul umemu min kulli ufuqin kema tedaa'l ekeletu ila qas'atiha yani ka çawa sênîk yan em teşbîh kîn ka çawa spêdehiya tutumkî an xwarinê baviye ber hindek mirîşka û dîkila û çîçka ka çawa pêk ve lê diqirijin û dirahêlinê hemî li sênîkê û sifrê kom dibin ha wextek dêtin gotî ummetê di alemê xirek dê di ser serê Musulmana qirijin û dê kom bin û dê nexweşiyê gehîne wana. قال قلنا يا رسول الله أمن قلة بنا يومئذ يا رسول خدي يعني بوچی وی وقتی دیول میتن پانی بسرمان بگابت عزیزم بسرمان گلک روج بو روجی بسرمان زیدت بن قوت وانا زیدت بتن کافر ترسنج بسرمان بوچی يعني ام كيمي هجمارا مكيمة پیغمبر خدي گوتی قال انتم يومئذ كثير نخير وی وقتی هجمار و هن گلک گلکن هنا انا حسب هندي هن گلکن. ولكن تكونون غثاء كغثاء السيل. يعني مثلا مخابني ذا وكي مثلا اوي قرشية هند قرشية هي وقتي مثلا بهاري آجك ام بيجن لافا و الفيزان تشد بند بيني آوكا قوي ديتن سر و سر و في آوي هند قرشن هند كفا هند بس تشتي بسر وبرا كنت بيجني غثاء. ها مثلا بسرمانة هوصايا يعني چه فایده وسا تو نامینتن هین دد خرابن هین باش نابن. گوتی تنزع المهابة من قلوب عدوكم ويجعل في قلوبكم الوهن. يعني مهابة ترسو سهما و دل دجمنت ديتا دري. دجمنت هدي شونا ترسن. ادبتن چه حسابي بو گلک بسرمانا نکن افروكا كيش دولة في وان دي بي خدينتي دا ودي تالان وإيران بنية التحتية أفاهيت وانا الشارستانية وانا دي بيج كان خيرو بيرت وانا دي خدزن ودي سطين وكاسكنين دين كتي. بوچ آه مهابته ترس وسهمة بصرمانة دلي وان يا دركتي. قلتي ويجعل في قلوبكم الوهن. Dê wehn kefte dilê we de. Wehn dê kefte dilê we de. Qala qulna wemel wehnu ya Resulê Xwedê wehn çi tişt e? Boçî wehn dê kefte dilê me de? Qala hubbu dunya ve kerahiyetul mewt. Hîn de hej dunyayê kin we nevêtin hîn bimirin. Hîn de hej dunyayê kin we nevêtin hîn bimirin. Hîn hej mirinê nakin. Ev dunyaya mezree ye, ne ku hejê nakîn. Hejêkirin tiştekî hetmî ye. Zuyyine lînnâsi hubbu şehewâti minennîsâi welbenîne welqenâtîr elmuqentereti minezzehebi welfiddeti welxeylil musewwemeti welen'âmi welherthi zâlike metâ'ul hayâtid dunya. Heyata dunya wisa ye. Inne dunya hulwetun xadîretun. Metela dunya wekî metela buharê ye, dilê mirovî çi tê? Bes şertekî mirov pê ve yanî dinyayê kite destê xwe de îstîmal kitin, kite bin pê xwe ve lê siyar bitin, kite seqif bi xwe, xwe parêzitin. Ne kite dilê xwe de ku ew bibite ebdê dunyayê. Lazim e dunya bi xwe îstîmal kitin. Kite bin pê xwe ve musexer kitin. Ne ev rûke dunyayê ewê musexer kirî kiriye ebdê xwe. Yanî haşa wekî kesekî guhê wî bigirî ka te kî ve divêtin bibî û bînî eyn dinyayê wel gelek mirova kirî. Şeva wan e, roja wan e, rabîna wan e, rûniştina wan e, xewa wan e, xewna wan e hemî malê dunyayê ye. Çi xêr û taetî jî pê nakitin. Ne hiqûqê beşera pê eda dikitin, harîkariyê bikitin, sedaqê û silê rehmê bigehînitin. Ne heqê Xwedê Teala eda dikitin ku zekata ji nav malê xwe derbêxitin. Digel hindê jî bîra mirinê hizra vî mirovî nîne. Yanî gelek cara li gelek dîwana Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve selleme bîra mirinê tîne bîra sehabiye dibêjtê Udkuru zikra hazimil lezzat yanî gelek bîra mirinê bîne bîra xwe û hizrêt mirinê bikin, qesta miqbera bikin, qesta miriya bikin, gel cenaze hazir bin, vê jî ser wan bikin, kifn kin, bişûn, aha veşêrin, ev hebû çî? Daha însan bizanin ku heyata wî heyateka berwext e. Heta heta nehatiye dunya demîn te dunyayê de. Bi ceve hindek esbabit kêm in ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem di vê hedîsanê de bo me destnîşan kirîn ka bo çi halê bisurmana ev rûke wesan e, piştdana wan e bo heqîqeta heyata dunyayê a piştdana wan bo şerîetê Xwedê Teala ev mirovê tenê berê wan kefte dunyayê û tirs û sehma kafira ji dilê wan hatiye derê ku ew bîne domahîka ummeta û ewil de berîka hemî ummeta ew ew bîn. Ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemîn tewfîqa me hemiya biditin ummeta Îslamê, ummeta tewhîdê, milletê me û hemî milletê di alemê ser başiyê û ser tewhîdê peya kitin û Xwedê xêra we mezin kitin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.